Bismillahirrahmanirrahim. Di tarîxa Îslamê de pîrekeke ku behsa wê ev 1400 sal e tê kirin û heta qiyametê jî ew ê were kirin. Gelo ew pîrek bi çi emelê xwe, bi çi kirinê xwe di tarîxa Îslamê de, di dîroka Îslamê de hatiye vê dereceyê ev qedr û qîmetê mezin ku ev 1400 sal e behsa wê tê kirin û wê heta qiyametê jî were behskirin. Ka mêzênin bê Îslam bi çi qedr û qîmet didê mirova, didê zilamekî yan didê pîrekekî. Û peyra min qanûnê beşerî ê layiqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmê û kapîtalîzmiyê yê kafira mêzênin bê ma ew bi çi dinê de. Pîrekeka reş. Ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam re got, Ya Resûlê Xwedê, ez dixwazim ku ez paqijiya mizgeftê bikim. Mala Allah Teala ez paqij bikim. Îş û karê wê paqijkirina mizgeftê camiya Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Sibehekê ji sibeha ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam hate camiyê Çavê xwe li pîrekê geran ber çav neket. Pêjina pîrekê ji wa dire nehat. Goma kanî ew pîreka ku carê dihat camî paqij dikir. Îro pêjina wê nayê. Sehabiyan goya Resulê Xwedê gola îşev wefat kir. Me jî me tirhesiz nekirî me tu pê nehesandî me got hîcab nakê. Me wê bi heq kir, me li ser mêş kir û me def me definand. Yanî çima ji pêxember re negotin? Yanî ka no pîreke ka yanî ne yeke wilo ku em xebera pêxember pê bêxin. Weke wê piçûk dîtin. Pêxember aleyhi salatu vesselam. Got ka qebra wê şanî min bikin. Sehabiyê xwe hemû kom kirin û çû li ser qebra wê pîreka reş li mêj kir. Li mêja cenaze careke dî tekrar kir. Pêxember aleyhissalatu vesselam ew dua jê re kirin. Bi vênakê hate fêmê ku ew xizmeta ku dikir xizmeteke zeh mezin bû. Paqijkirina camiyê. Îro kafir bi rûtbûnê qedir didine pîreka.